grava İmralı. Grava İmralı dibêjin bele bira desthilatdar vî dengî bibihîzin. Bira desthilatdar vê dengî bibihîzin. Her hebin, her bijîn, birêz, Öcalan, îro dibin tecrîdê de ye. Ev deng, ev berxwedan, ev ê tecrîdê bişekinine. Em ê tecrîdê bişkinin, em ê wê derê azad bikin. Ev ê deriyê grava İmraliyê, ev gel veke. Em bi vî gelî bi xwe bawerin. Em yek deng îro wekû vê salonê de jî hata eşkere kirin. Em dibêjin ji tecrîdê re na û ji azadiya re erê. Em ê bi hev re tecrîdê bişkînin hevalno.